بریا سکایبی ام بیر خبدن کانتونا فراته جوی دره دلخواز نجیب اندام ریوبریا خسرا کانتونا فراته بشداری بولتنا مدبه برز دلخواز ایوارا تباش بش خیریشن دولتا ترک لسرانسری هرم بردوان بون جخوا او ایریش بیسوسیه قانون و دست بکرن و امبیجن خالن هزن اولهیه نخوشخانه سازین تندرستی و هر وکیدن گلک دورن جیانی جی کرن هدف گلو آرمان جا سرکه یا ترکیه جوان ایریشان چوب دەستپێک ئێوار باش ji bo te û hemû karmendên Rojava TV û hemû gelên ku me guhdar dikin. Zate ev êrişê dewleta Tirkiyeyê ne cara yekê. Zate li seramserî Bakur û Rojhilatê Sûrê bê hempar êrişên xwe li hember gelê me û binêsazî Bakur û Rojhilatê Sûrê tê kirin êrişlikê. Zate ev êrişana jî her tim êrişê xwe ra newestiyaye. Zate wexta destpêkirkirina dagirkeriya xwe ji bo kantona Efrînê û kantona Girêsûpê, Serê Kanî heya roja îro dewleta Tirkiye ra newestiyaye. Her tim jî êrişê bûnesazê me dike û em bêjin li seramserî Bakur û Rojhilatê Sûrê taybet jî ji bo kantona Fıratê zate êrişê nexweşxana dike. Zate nexweşxana ku di herêma Fıratê da bi sed îsanan ku rojane dihatine derman kirin. Êrişên gelê me ê sivîl dike, êrişên me ê hacizê ê ewlekarî ê asayîşê kir. Yani dewleta Tirkiye di vê milê da yani ketî rewşekî îflasê. Zate ew êrişê xwe dixwaze vîna gelê herêmê bişkîne, vîna gelên sistema netewî برز دلخواز چما تایبەت پشتی ئەرێکردنا هەفپەیمانە civakî û serkeftina kongrê Mesedê ya çaran vê carê dewleta Tirk êrîş kir. Zate ew peymana civakî ku hatî îmza kirin zate ji kongra Mesedê ku hatî çêkirin zate berve çarenûsiya Sûrê ku ji bo çareserkirina a Sûrê giştiye. Zate ev jî ji bo hemû sistemê netewa demokratîk û hemû gelên Sûrê ji ber dikeve rewşekî cuda. Zate ew jî gelê me herêmê tevayî zate ew xalê em bêjin peymana a civakî hatî îmzakirin zate pê kêfxweş bû. Ew ji gelê dewleta Tirkiye jî dixwaze vîna gelê herêmê bişkîne, naxwaze zate ew pêşketin di nav Bakur û Rojhilatê Sûrê da bê ava kir. بله برز دلخواز گر ام بحث بکن تایبت هدف گرتنا نخوشخانه یا مشتنوره گو ام بیجن خدمت تندرستی پی روزانه پیشکشش 300 هیا 400 کسی به برغمبر دکر باندوره که چاوال خلک هرمی کر تایبت سکتورا تندرستی ذات باندوره کی هری مزن هاته کرن و ذات ام بیجن کو به سدانجی و ده هزاران جی گلمه اکو دهاتنا درمان کرن و جی امبیجن سیویل آبو ذات هات توباران کرن یعنی امبیجن و دخوازه ام او گریلاین آزادیا کردستانی کو پشتا دولتا ترکیه آبیتن عرده زاپی خاکور کی دخوازه جی هرم باکور روجلاتی سوری دخوازه ایریشی گل بکی Zaten bina gelime tedbir neş kenandır. Gelime hertim liqadane, likolane, gelime ji her tiştiraji amadeye. Le hema ev dixwaze tene ne cê nexweşxane. Hemû cê bûnesazî ku derê sivîl jî dixîne. Cê gundewarên heya vê dawê kêlê ku ez bi te re deng dikim jî دلخواز te behsa helwesta gel kir. جنها و شون و چه سرملی گل دکوه دا گوره لبروان ایریشان بکوه برخودانه که چاوا پیویست دکه
Zaten helwesta gelê me wek rêveberiya Xweser a di herêma kantona Firatê de jî belî ye. Gelê me hertim li qadan e. Gelê me jî vîna xwe nehêşkênandin çiqasa êrişê dewleta Tirkiyê ku li herêmê bê kirin. Em xwedî bîr û wê bawerê ne, xwedî sistema netawa demokratîk in. Ti derbê gel jî zate bi her vê êrişê de jî zate dengê xwe digîne hemû dewletên navnetewî. Çima heya niha dewletên ê garantor li Hindir, Bakur, Rojhilatê Sûriyê û Sûriyê de bi taybet çima heya niha bêdeng in li hember va êrîşana va qetel'amana ku dewleta Tirkiyê li hember gelê me tê kirin. Helwesta gelê me zelal e wek tevahî rêveberiya Xweser jî çima va dewletên garantor ê hemû dewletên ê cîhanê ji bo vî gelê serî rakir ji bo Sûriyeke demokrat azad bê ava kirin û ew Daişên tendura ê ku dixwastin herêmê tendura bê xerab bikin lê hema vî gelî serê xwe rakir li hember Daişê û li hember hêzên tendure hîro dixwaze heyfa tolhildana Daişê û ew Cebhetun Nusra dixwaze îrada vî gelî bişkîne li hema ser navê xwe û hemû gelên herêma kantona Firatê gelê me vîna xwe nêşkênandin, gelê me hertim li qadan e û dewa doza wê doza me ser bikeve û ti derbî vîna vê gelî nêşkênandin. Belê gelek spas Dilxwaz Necîb endamê rêveberiya Xweser a kantona Firatê ji bajarê Kobanê tu beşdarî bultena me bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Ah,